Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Feqîran e. Gundê Feqîra rojavayî bajarê Dirbêsiyê nêzî 25 26 kîlometre li ser riya Serêkaniyê dikeve. Başûrê gundê Feqîra gundê Birêhmiyê yê, rojhilatî wê gundê Şwêrxê yê, bakurê wê Hilêwa Mala Riziya yê û xerbî wê jî Sinorê sinorê bakurê Kurdistanê yê yanî serxet û binxetê lê çemê Zirganê ji di xerbî wê re tê çemê Zirganê ji bakurê Kurdistanê tê di gundê Feqîra re derbas dibe. Ji xwe em ê niha bipirsin gelo Feqîra gundê Feqîra çi wata wê yê çima ev navê gundê Feqîra lê hatî kirin. Merhaba ji te re. Ser çavê min sal. Navê te bi xêr? Navê Mihemed Rişad Izzet Hec Xelîl bavê Bengîn. Bavê Bengîn tu çawa yî? Sax be. Sihet çawa yî? Walla elhamdulillah sihet gelkî baş. Baş e. Bavê Bengîn em dixwazin hinek tiştî ji te jî nas bikin li ser gundê Feqîra. Mesela bav û kalê we ji xwe feqîra ava kirine, gundê feqîra ava kirine. Belê. Avakirina gundê feqîra vedigerî kengî dîrokê, navê xwe ev kengî bav û kalê we ava kirine? Berî bav û kalê me gund berê xirbetê hebûn, mal tê hebûn, ew mal jî ji ê berî ji ê pişt berî xwe girtine. Ev gund asasa wê ser navê wê, navê wê gihatiyê navê Feqîra ku berê ê birayê me yê Êzîdî di vir de hebûn, gelkî kevn in di vir de hebûn. Piştî wê bêka wextek gelkî çûyê ketî destê herba. Yanî herba vê wexta gi me hat di 42 da de me gund kirî. Yanî du mal sê mal tenê tê de bûn. Ew jî ne malikê gund bûn. Me rabû ev gund kiriyê û gund yanî ana avakirina gund me bi xwe ava kiriye. Yanî ê berê kevn kesek li vir hinek xirbê wanî kelpîç hebûn. Wan bar kirin ew çûn. Me piştî gund kirî derketin çûn. Ji 42 da de me gund kiriye û me gund ava kiriye û gund bi xwe li ser Zirganê ye. Li ser Berê çemê Zirganê tija bû ava wê bi xwe ji Xursê dihat. Xurs wayî piştî çiyayê piştî çiyayê Mêrdînê ew di wê de kaniya wê hebû di wir dihat. Ev û gund jî me got ji 42 da de me kirî me ava kiriye û jiyana gund li ser ziraetê ye. Orta me û Hesin jî şixulê hezargavekî heye xeta Şu em ser xetê ne yanî ne 900 metro belkî hezar jî tune be muhim hezar gav heye orta û em di gund de em ji gundê xwe jî derneketine di vê fetra gişî. Belê ev di vê dema dawiyê de tedî gelek alozî derketin. Wallah alozî derketin bi xwe û gundê ê giyaştinê ew çete giyaştinê bi xwe yanî ortama wan sê kîlometre vay belkî Esediyê Ew xwe gelkî hebkî vir dijî hatin, ji Esediyê jî vir dihatin. Îca xêra quwatê eskerî ew vegerandin. Bi xwe divê ême em bi xwe ji gund derneketin yanî. Em gund bi derbikê jê derneketin. Bi îtîbar xortê me jî pir bû û quwatê wek mersela ku em quwatê xwe yî mehelî bû û em derneketin. Wellahî yanî ev selehê giranî ji Eradê davêtin ortama wan belkî 1000 1500 gav heyî tune yî. Yanî Di wê fetrê de şibake û derî dibê vekirî banaya wexta de teqiyan ji bo neşkên. Yanî zehmet bû yanî ne zarok ditebitîn ne jin ditebitîn bes welakin em derneketin me got ma me bi ku diherin û bi îtîbarin û quwatê me jî hebûn û dîfa dikirin çî dikirin û em di cihê ya anha jî em di cihê xwe dimane. Yanî em bêjin gundê feqîra kes malî ji gund derketin malanî. Na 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 malanî der na na malanî derneketin. Her du rûyê ewil zarokê biçûçik û jin me derxistin. Ew jî êk diçû va gundê piştî me duriya û jê pê vegeriyan û bû bi wan re bû tebîî. Ser teqînê zarok ewilî ditirsiyan. Vê dawiyê ca bû tişkî normal bû tebîet û werê man. Xwedê ema heya an riya îro jî heya anha jî yanî tu şev tune û bê teqîn û gurmîn tune. Şevê çûnî hema hema dinya xirab bû. Qumbelê mûdî û tu li va midfeiya û tu li çika û davêtin û Mamê me rê em ê bi ku diherin yanî gund dibê ew tu bînî waqiekî gund dibê givala nebe. Gundê givala bû yanî xwedî jê derkeve nema ez ê bikî heya gi vegerê jî nema zane wê çawa vegerê. Bi îtîbar nema zane ka çi di vî gundî de çêbû. Yanî gundê derneketin yanî gelek gund hebûn zila xort tê diman tê diman. Bes gelek ekteriya wê bes ê me bi xwe em ciyê xwe derneketin. Na. Ebed. Belê saet xweş ba vê bengî. Xwedê ji te razî be ser çava. Em kêfxweş bûn me we dî. Em jî kêfxweş bûn ku va me jî we hûn dîtin baş e. Belê guhdarê me yê hêja bînerê ezîz ji xwe niha em li gundê Feqîranê niha em li ser Çemê Zirganê ne. Çemê Zirganê ji xwe xerbî gund dikeve. Di tenişta gund re derbas dibe. Çemê Zurganê ji Bakurê Kurdistanê tê, ji Xursê tê. Ev dê jê dibe Çemê Xursê. 12 gundê Xursê ser vî Çemê Zirganê ne. Ev ava ji Xursê tê. Dê tê derbas dibî Rojavayê Kurdistanê dibe ji Bakur tê û digê heya Tiltemir. Li Tiltemir digê ser Xabûr. Ser Xabûr ji xwe li vir jî niha em ê Apekî milcema hazir e, em ê ka ji wî jî bipirsin. Li ser dîroka gundê Feqîra û li ser çemê Zirganê em ê ji apê xwe jî bipirsin, em wî nas bikin destpêkê. Merheba ji te re. Serçava Alew Sale. Navê te bi xêr? Navê min Ferhanê Enterê Heşxerî bi nav bi alem bi navê bi Ferhanê Feqîra em nas dikin. Ferhanê Feqîra. Apê Ferhan tu çawa yî tu baş î? Ez baş im elhemdulillah. Siheta te çawa ye? Walla îdare yî. Apê Ferhanê ji xwe me em ê hinekî li ser gundê we ji te bipirsin. Kerem kir. Gundê Feqîra ji xwe bav û kalê we ava kirine. Kengî ava kirine, dîroka wê vedigere kîjan salê û navê gundê Feqîra ji ku hatiye? Navê gundê Feqîra ewelen çaxa di 42 da de kalkê me hatiye ev gund kiriye. Gund ji ereba kiriye. Ji vanê herbê ê Kesra û Tildiyab kiriye. Gund gelekî kevn e. Gund berê navê feqîra hatiye, berê feqîrê Yezîd gund ê Yezîdiya bû. Gund gelekî kevn e û heta anha jî yanî tirb mirbê ê Yezîdiya mewcûd in li vî xirba kîme heye. Ji vî hawî navê wê bûye feqîra. Di feqîra de di kantonê de kantona li vê dirê yek heye û li Efrînê yek heye. Gundê Feqîra. Te ku kengî hatiye avakirin? Di 42 da de kalkê min hatiye çixagê hat kirî tiştek tê tune bû gund xerakirî gund xirbe bûn bes kalkê min li vê derê li nêzîka çem ava kiriye. Yani o çaxê nav ev nav kevne ji berê ev nav nav kevne nav nav gelekî kevne. Niha mesela topraxa feqîra çi qasê erdnîgariya gundê wê çi qasê? Topraxa feqîra 2800 donim ev ê me yê. Ev ê ev ê malbata me yê. Belê. En çi qana mesela çend malbat li gund hene? Em anha em dora 30 malî em di gund de hene. 30 malî. Em sî gund Yani hemû ev 30 mal jî em tev di mervê em tev di yek eşîrin em tev di mervê hevdûne. Ap û birazê. Ji wir çi çi dibêjin çi eşîra awe pê hûn tê nas Eşîra Omeriya. Eşîra Omeriya. Ne ne Omera, Omeriya. Belê ji xwe Omeriyê ê çiyê. Omerê çiyê. Belê. Niha li vê de têkiliyê we çawa ne bi derdorî we re? Muamela me bi dora me re gelekî xweş e. Gundê cîranê we meselen cîranê me re gelekî heye. Gelekî heye û bi bi her hawî em pev re ne. Bi bi ferha re, bi eza re, bi munaseba bi çi be em Tu xîlaf di nabêna me û cîranê me tune ne. Heta anha. Em bêjin niha debara we jiyana gund, debara gundiya li ser çi yê, debara xwe bi çi dikin? Debara ewel jî em li ser zîraetê yê. Ser zîraetê. A tanî jî pez û çêlek maçêlek hene. A di ji 2080 de Çika me ser medcena jî medcene me me medcene gelek çêkirine. Ciyê mirîşka we. Ciyê mirîşka medcenê mirîşka. Niha em bêjin ji xwe gundê feqîra li ser rixê çemê Zirganê yî. Hûn çi alê gundê feqîra hûn çi xwe sûdê ji vê avê digirin hûn çi karî hûn sûdê ji vê avê digirin? Em a ewil ji bo zîraetê em germê xwe, fûlê xwe, bexçê xwe çi tiştê zîraetê hebe em ji wê av didin. Çaxak av çem hebe em motora naşixulînin. Motorê mezin em naşixulînin. Belê. Û çaxak ziraeta we çi û çi ye? Ziraeta me anha genim e. Ê ji bo ê avî pemboyê, kuzberayê, bexçenê yanî ev tişt tiştê wanî ne. Niha li vê havîngehê we we çi we çi av dida ser vê zirganê, we çi çi kiribû? Cebeş cebe cebeşê dendika, cebeşê xwarinê, garis ana piştî genima me çêkiriyê, bexçe me çêkirine. Ana ji genima ew vir de, ji mûsimê vir de. Niha ji vira dûnê çi dest bi çi bikin ha? Xwe ber bi ziftanê derin serê payîzê. Em em erdê em erdê xwe dajon, em me fûl çandinê va em av didin. Belê. Ewa min tor şegal em av didin. A dinê em ê genim a gi fî hal gi me xelas kir gi baran tune be em ê genimê xwe av bidin. Belê. Em ê kuzbera xwe av bidin. Eve navê avdana hûn dikin li ser çemê Zirganê. Eva ya tev li ser çemê çemê Zirganê ye. Yanî sûdek baş hûn jê digirin. A gelekî. Gelekî mesrûfa wê tun kêm e û û util û ji ber utila em motorê mezin em naşixulînin. Heta ku îmkan hebe em em motorê mezin em naşixulînin. Naşixulînin. Belê saet xweş bi. Ser çava. Em belkî kêfxweş bûn. Ya ser çava. Îro te dî bi rastî mate gund. Belê gotarê me hêja ji xwe nahînê em nava gundê feqîranê lê niha em li dibistana gund in. Niha li cem min rêveberiya dibistanê jî amade yî. Hela em ê hinek tişt ji wê jî bipirsin li ser dibistana wan, li ser şagirtê wan, li ser mamosteyê gund çawa ye. Em destpêkê nas bikin. Merhaba. Serçava. Navê te bi xêr? Slava Ferhan. Slava çawa yî? Sağ bi spas. Belê Slava ji xwe tu weke rêveberiya dibistana gundê feqîr a. Di vê dera tu rêveberiyê dikî. Niha em bêjin rewşa dibistana we bi giştî li gundê Feqîra çawa ye? Rewşa yê gelekî baş e. Destpêkê îstiqbalin û şagirt werin dibistanê kêm bû. Ji ber tedî ev herba goçê bû a ku serê me dihat û ji ber ku xelk gelkî nezihîn çûn. Ana her çû piştî me dibistan vekir ro bi ro teqrîba heyvayê qediya nih şagirtê me hatin. Nih wek çî ket bala wan di Ino va dibistan vebûye. Ino ji mafê wan ino werin dibistanê de û ji alîkî de ino tirs nema. Ji alîkî dilê wan ket cî de. Ino meselen roke di dî sisê wê li ciya bin wê vegerin warê xwe. Warê xwe ji kesî nahêlin. Vegeriyan dibistana me. Haliye niha şagirtê me 30 heb in. 30 heb lê. 30 şagirt li cem me hene. Dibistana feqîra 30 şagirt hene li vê derkê. Çawa qabiliyeta şagirta şawê hezkirina wan ji zimanê dayikê re çawa ye? Hezkirina wan gelkî ji zimanê dayikê re heye. Ji ber ku ev îsal di 2015 de me dest pê kiriye. Li vê derkê zimanê kurdî me dest pê kiriye. Qabiliya wan gelkî heye. Li vê derkê dixwînin. Lê temam ne zimanê kurdî tenê ye. Hisak me yê îngilîzî heye û hisak jî erebî heye. Zimanê erebî jî heye. Tê rê wan didin. Şagirtê me jî hez dikin. Zimanê xwe gelkî hez dikin. Yanî hîn li ser xwendinê ne. Ji derga ku dibistan di zimanê kurdî ve bûye qabiliyet heye û hîn bêtin. Ji ber ku hinek gundê dinê jî hene tên cem me. Em bêjin te ji xwe ew dibêjî tu bi zaroktiya xwe te diçû dibistana erebî. Tu niha tu ketî li gorî şagirtê xwe dibînî û ferqiya ku tu tu ketê destpêka xwe mesela zimanê erebî te dixwend niha şagirt li gorî wê demê çawa in? Dema ku te zimanê erebî dixwend çi ferq heye? Ferqî ferqî li cem min gelek hebû. Zimanê erebî çawa bû? Ez ji te re bêjim xwendin hebû ne tune bû. Îhtîmam piçkî belkî kêm bû, tirs hebû. Mafê te tune bû tu biştexile. Mafê te tune bû ku tu raya xwe bide. Mafê te tune bû ku tu bi zimanê xwe biştexilî dibistanê de. Ev mafaya qet tune bû. Ku tu bi zimanê xwe biştexilî ya dibistanê wan di demê berê de uqûbe ji te re hebû. Ya jî mumkin te bi isbuekê tu nehata medresê. Dibistana wan. Yanî şertê wan. Bes vê derkê e şertê wan heyî. Lêxistin hebû. Belê. Yani şertê wan esasî dibê tu bi zimanê zimanê xwe neştexile. Zimanê dayika xwe neştexile. Heya cana jî ez bûm sefê hefta ez çûm Zirgan te diya bû rastiyên wê çaxê. Ez û hevala xwe li baheyan kurmancî bi hev re ştexilîn. Tewcîha cem me herkê di dar li me xistin li destê me wê çaxê ji ber ku bi zimanê kurmancî neştexilîn. Me got em di navberê de ne te dî firsa ne ku memnû e. Got ji wer na heqê hûn bi vî zimanî biştexilin. Kîjan gava hûn çûn malê hûn ê biştexilin. Bes ana li cem me zimanê kurdî dema ku ev zarokê me tên dixwînin ferqî gelek heye. Ez bi xwe kêfa min tê. Ji ber ku ew mafê giz wê çaxê pê nehisiyam ez ana pê dihisim. Ez ana gelekî pê razî me. Ji ber ku şagirtê me zanim him jî nav jî zarokê me hene. We'dê gilvê derkê bi mafê xwe bi zimanê xwe dixwîne bi zimanê xwe diştexile. Ez veya gelkî ez min qey wê çaxê heqê min gîham. Wê çaxê heqê min gîham. Ew heqê wê çaxê destê min tune bû gus biştexiliyama ge ana zarokê ana cîlê ana gana diştexilin mafê min gîham ana. Ana ez gelkî razî me. Belê mamoste niha em bêjin çend mamoste li dibistana we hene li vê dewan? Em pênc mamosteyê kurdî ne. Pêncê kurdî. Û yekê erebî û yek îngilîzî ye. Yekê îngilîzî ye. Baş e yanî hûn her hemû terefa razî dikin. Her du terefa. Hemû razî ne. Em hisê xwe didin ew jî wê berin. Du rojê wan hene hisê xwe didin û dirin. Belê serkeftin bi mamoste. Sax bi Rebî serkeftin ji wer jî re be. Spas. Spas xweş. Ser çava. Merhaba ji te re. Ser çavê malem sar. Navê te bi xêr? Eşref. Eşref tu çawa yî? Sax bi rehmet. Eşref tu wek hemwelatîkî gundê feqîr a. Ji xwe niha cil û bergê te ê îş in, ê şixul in jî ê kar in. Hûn tu çi karî dikin niha hûn çi karî li gundê feqîra dikin? Wezê niha vê demê de wextê filaheta ye erd cot dikin, wextê fûla ye. Haziriya genim dikin ama de ronî pêş demê genim biçin. Genim niha ne wextê wê. Yani alem niha fûla diçinin û av didin. Bu wextê avdana wê ji xwe û filahetin. Yani haziriya xwe dikin ji ji berî baranekê tişkî ji xwe re bizar bikin. Niha we tişek bizar kiriye hinê we bizar nekiriye li gund. Çandinî we kirine? Çandinî hinek yani ê wek ji xwe sewada ji bo peznî xwe çêke. Ew ya diçinin û av jî didin. Ji bo misbeq bi wek tê bêjin. Wekî dinê we çi çandinî çandin meselen fûl em bêjin we tişek çandinin ha cebeş, garis. Garis hene me ne min ne çandî ema mala pê min çandine cîranê me hinka çandine cebeş jî me çandibû cebeş me çandibûn baş bûn. Yanî niha em bêjin debara we li ser ziraetê û çandiniya avî ye. Belê. Giştî gundê feqîra Giştî zîraet e. Wekî medcene jî hene. Ew jî beşekî zîraet e yanî medcene jî hene. Ciyê mirîşkan. Belê. Çawa da ew çawa jî debara wan çawa pê dibi yanî debara we. Baş. Fêdê jê dikin jî. Baş. Xwedê xuta fêdê tê dihêlin dimîne ama tê nahêlin ticar bi kêfa xwe ne yanî hepkî mewad bihane elef bihaye derman biha kirine zêde. Ewca ge si'r hema wek tê bêjê piçkî hema baş be dimîne ji xwediyê dimîne hema piçkî da dikeve bi xwedê demar e. Yanî xisarek mezin e. Yanî carna hûn tê dirabih û carna tê dixesirin jî. Yanî ribih bêtirî xisar e tê baş e baş yanî guwa bimîne baş îdare ye. Belê. Belê saet xweş be. Ser çavê me alem sarin. Gelekî xêr hatin ser çavê. Merhaba ji te re. Ser çavê me ehle û sehlen. Çawa yî? Sax be rehma Xwedê li dê û bavê te bi xwe. Navê te bi xêr? Navê me Ehmed. Ehmedê Ezet ji feqîra. Ehmed çawa yî sihet çawa yî? Baş elhemdulillah bira hûn sax bin zarok sax bin elhemdulillah vê gavê em baş in. Baş in. Ehmed jiyana we Jiyana me yê gundê feqîra çawa derbas dibe? Feqîra di ser zîraetê ye. Ziraetê. Em genim diçînin, ceh diçînin, nîska diçînin, pîvaza diçînin. Şixulê fêkî em yanî bîstan bîstan em çêdikin. Belê. Navê çi rezê me hene, dirî hene, zeytûn heye. Ev medacinê me hene. A karê me ev em vî karî dikin. Jê pê me karê me ev e. Xweş e karê we xweş e. Elhamdulillah a nanê me pê derdikevin ma çêtir e gemer karê çolê bikin. Belê. Yani hûn ji debara we li gundê we dibe. Elhamdulillah. Elhamdulillah kan ji cem me karê xwe ji mala xwe dikin û xwarina me jî ji mala me re ye mesela got. Belê. Niha ana di vê demê ana wek hûn çi karî dikin halê hazir we çi çandî we çi neçandî. Ana me hîn dest pê nekirî me erd merdê xwe ajotine. Belê. Em benda bêmane tuxum tuxum pê wernekirî. Na me hîn tuxum naniye. Tuxum me kirî eqd bi zara re. Belê. Heta îca bizir bidin me em ê îca dest bi bizarê bikin em ê biçin. Belê. Ji xwe niha milet geleka me dî fûla çêdikin. Fûl me çandine. We fûl çandine. Me av jî dayê. Belê. Me xelas kiriye. Ji xwe bêtir avdana we. Garis jî me çêkiriye way garisê me jî eqdê ye. Belê. Way ew jî me teqrîben me jî fitam kiriye me avek maye em ê fitam bikin. Niha ava we bêtir ji ser çemê Zirganê ye. Xwedê a gelekî êg erdî li alî çem kişt ser ava çem ser rê ava çem. Ser ava çemê Zirganê ye. Û jê bîrê me jî hene bîr jî heye. Belê. Lê biz bêtir hûn li ser li ser çem me. Exlebiya ê me yî ademê nêzîkî gund nêzîkî çem girt ser avê ser ava çem. Ser ava çem. Baş e Ehme saet xweş be. Sax bê rehma Xwedê dê bavê we bê û ser çavar hatine ji wir heta vir. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe ji xwe îro bernama me li gundê Feqîra yê lê hêdî hêdî em ber bi dawiya xeleka xwe îro dirin. Lê belê tiştê me ji gundê Feqîra nas kir. Gundê Feqîra navê xwe ji gundê ji gotina feqîr feqîrê Yezîdiya. Ji xwe gundê Feqîra gundekî kevnar e êga ava kirine di destpêkê de pêşiyê me Yezîdî gelê Yezîdî ava kirî gotina gundê Feqîra ji feqîrê Êzîdiya hatiye lê demê vê dawiyê de jî eşîra Omeriya mesela em dibêjin çiyayê Omeriya li herema me eşîra Omeriya êgo ava kirine ji çel 42 da de xelkê wê Omerî ne ava kirine ji wê dîrokê de bêtir niha debara wan li ser çi dibe li ser zeraetê yê zeraeta wan jî bêtir avî ye çima avî ye ji ber ku li gundê Feqîra Li ser çemê Zirganê yê. Çemê Zirganê ji çemekî bi sûde yê yanî gel fê sûdê jê digire ji ber ku ava çemê Zirganê tim diherike û ew jî li vê de çandiniya dikin. Cebeşa diçînin, garis diçînin, fûla diçînin, pambo diçînin, genim diçînin, cih diçînin. Ev jî giş aviyê li ser çemê Zirganê tê avdan. A duda bêtir bala me kişand gundê Feqîra pir mirîşka xwedî dikin. Dorî 10 12 mencenê mirîşka em dibêjin. Mirîşk xwedîkirin li cem wan pir heye. Vî karî dikin. Xelkê feqîra di gundê xwe de ne, ji gundê xwe derneketine, kes koçber nebûye, guş di gundê xwe de ne û debara wan baş e, ji jiyana xwe razî ne. Li vir jî em gaştin dawiya xeleka xwe îro heya gundekî di bernameyak din ê bimîne di nava xêr û xweşiyê de.